Nezîr Farqînî, Banga Heq, Ji Hezretî Îbrahîm heta Xezzeyê, Tekoşîna Tewhîdê û Teslîmiyetê. Hezretî Îbrahîm pîrê tewhîdê ye. Jiyana wî tev îmtîhan e. Di her qonaxên jiyana wî de tekoşîna tewhîdê û teslîmbûna li Xwedê heye. Bavê wî û gelê wî heqaret lê kirin. Gelek caran bi kuştinê hat tehdîdkirin. Nemrûd wî avêt nav agir. Jina xwe Hecer û kurê xwe yê di nav pêçekê de li çoleke bê av berda. Kurê xwe yê zarok ji Xwedê re qurban kir. Rebbê me ji ber teslîmiyeta wî ya bêdawî li hember belayên ku di tekoşînê de pê re rû bi rû maye, wî dike mijara nêzî 200 ayetan. Di 25 sûreyan de rasterast behsa wî dike û navê Îbrahîm jî li sûreyeke serbixwe daye. Rebbê alemê diaya wî qebûl kir û heta roja qiyametê navê wî bi navê pêxemberê me re silavê Xweda li ser bin, di nimêj û selewatan de domand. Em muteşekîr in ji birayên xwe yên mucahid ên li Xezzeyê ku îro ji bo ummetê ciyê serbilindiyê ne. Birayên me yên li Xezzeyê di du mijaran de dişibin têkoşîna Hezretî Îbrahîm. Em ê wan her du mijaran bi kurtî binivîsînin. Yek ji wan wekheviya Îbrahîmê ku pût şikandin û mucahidên ku Tofana Eqsayê pêk anîn. Dema ku em bi perspektîfa dinyayê li bûyerê dinêrin, ne şikandina pûtan ne jî operasyona Tofana Eqsayê nayê fêmkirin. Lê belê bi van tevgeran him Hezretî Îbrahîm him jî mîmarê Tofana Eqsayê civakan bi bedelê fedakirina xwe şiyar kirin. Hezretî Îbrahîm dikaribû pêşbînî bike ku piştî pûtên Nemrûdê despotîk şikand wê çi bê serê wî. Her wiha mucahidên qehremanên li Xezzeyê jî pêşbînî dikirin ku piştî operasyona Tofana Eqsayê ew ê çi were serê wan. Belê, piştî Tofana Eqsayê li Xezzeyê bi deh hezaran şehîd çêbûn. Qirkirin û zulmeke mezin ku li cîhanê kêm tê dîtin tê kirin. Lê belê bi milyonan mislimanên dinyayê şiyar bûn û bi deh hezaran kesên ne misliman bûn misilman. Li hemû cîhanê maskeya cihûyan ket û rûyê wan ê qirêj hat naskirin. Her wiha rûyê Ewropa û Emrîka jî hat naskirin. Ew Ewropa ku bi caran behsa mafên mirovan û demokrasiyê dikirin, rûyê wan ê sextekar jî hat fehmkirin. Her wiha îro li hember qetlîam û komkujiya siyonîstên îşxalker jî gelê Xezzeyê yê birûmet û mucahidên wan ên qehreman tenê xwe sipartine ayeta Hesbunallah we ni'mel wekîl. Belê, çawa ku Hezretî Îbrahîm silava Xwedê lê bin, tevî gefên kuştinê, avêtina nav agirê Nemrûd û heqareta gelê wî bi sebir tekoşîna xwe ya tewhîdê domand, îro jî mucahidên li Xezzeyê li pey şopa Hezretî Îbrahîm dimeşin û ji bo dawa tewhîdê xwe feda dikin. Mislimanên Filistîn jî bi deh salan kuştinê hatine tehdîdkirin, ji teref siyonîstên îşxalker ve hatine qetilkirin, ji aliyê dewletên ereban û dewletên ku xelqê wan misliman in ve heqaret li wan hatiye kirin. Li hember van hemû felaketan jî wek pîrê tewhîdê Hezretî Îbrahîm silava Xwedê lê bin, ew jî sebir dikin û bi temamê teslîmiyeta xwe ji Xwedayê Teala re teslîm dibin. Em bawer in çawa ku Rebbê me emir daye agir û gotiye, Ey agir! Ji Îbrahîm re sar û selamet be, Sûreya Enbiya, ayeta 69an, û agir Îbrahîm neşewitand. Îro li Xezzeyê jî ew ê aqîbetek wisa bide mêrxasên mucahid. Dîsa çawa ku Rebbê me Nemrûd û leşkerên wî rezîl û riswa kir û wan ji bo alemê kir îbret, ew ê cihûyên siyonîst jî rezîl û riswa bike û ji alemê re bike îbret înşallah. Diaya me ji Rebbê me ew e ku em jî bi çavê dinê vê aqîbetê bibînin. Amîn.